Yama Netanyahu ji gele Îranê. Îşev ez dixwazim bi vê gelê serbilind ên Îranê re biaxivîm. Em dî nav yekî mezintirîn operasyonên leşkeriyên di dîrokê denê, Operasyona Şêran. Rejîma Îslamî ya ku ev nêzî 5 sal in zilm li wê kiriye, gefa wêrankirîna welatemîn, dewleta İsraîlê dîxwe. Armanca operasyona leşkerî ya Îsraîlê ji holê rakirîna vê mêtirsiyeyê, hem gefa navokî û hem jî gefa mûşekên balîstîk ên li dijî Îsraîlê. Li dema ku em digihîjin armançên wê, em rê li ber wê jî bê dikin ku hûn bigihîjin armança wê. Azadî. Di 24 saetên borî de, me fermandarê leşterî yên rejîma İslamî, zanyarên navokî, girîngtirîn navenda zengînkirîna rejîma İslamî û beşeke mezîn cî cebîlxaneya mûşekenî balîstîkî yên rejîma İslamî cî holê rakirîn. û ev tenê destpêk e. Rejîm hîna nîzanê çîlê hatiye û nîzanê çî tê. Gelê Îranê û gelê İsraîl jî dema kuroşe mezîn ve dostên hevîn. Niha dema wê ye ku hûn biala xwe û mîratiya xwe ya dîrokî re bibin yek û ji bo rîzgariya cî li pen, bê rejîma hov û xerab re bin serpiyan. Ev rejîm tu çariyê û qas lawaz nebû. Ev derfeta wê ye. Ra bi dengê xwe bigihîne cîhanê. Mîrû gelek çaran berê cî got, şerê İsraîl nelîdî cî wê.